Wek dibêjin tiştekê baş e bo feqîrî ya baş e meselan bo zengînî bêtin birandê xwe nîşa gelekan bidetin xelk bibînîtin. Dest pê kê bi xêrata qenata hewayê hêja dikeyn bo fîstevala Dihokê. Gelek giring e fîstevala bêne danan bo hem folklorekê kurdî û tiştê me yê menteqê bête diyarkirin, şerîkatê me û tehîn û hemî tiştê me bête diyarkirin. Ku ev ne cara dest pê kê em daxil dibîn, em daxilî gelek fîstevala bûyne. Mesela niyet tehîna Amêdiyê û fîstevala Sêva Berwariya û her tiştekî diyê cêwaz em ê daxil bûyn. Ev wek dibêjin tiştekî baş e bo feqîrî ya baş e meselan bo zengînî bêtin birandê xwe nîşa gelekan bidetin xelk bibînîtin. Wela tiştê me yê erzan e wekî dikanê me hemî ya û em ê daxil mûşekê fleklorî meselan xwişk-xwişkê kurdî ne, tirşatî ne, şirînahî ne, tehîna me ya Amêdiyê ye û mîna kariyê destî ne gelek tişt in kekê min.